لناف هرما پیشەسازیە باژارê Qamişlo diyardeya rawestandina erebeyan zêde derketiye pêş. Ev erebe ne saetek û ne rojek û du rojan rawestiyane. Ev erebeyên xirabe bi salan li kolanan hatine rawestandin. Ev erebeyên ku em behsa wan dikin kes xwedî li beşek ji wan jî dernakeve. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistine ya herî kêm li vir rawestiyayê salek wê qediya ye. Ev dibe pirskirêk ku qerebalix li vir zêde bibe, rê teng bibe û karê xwediyên dikanan asteng bibe. Ev bû zêdî salek wan vê dekeye. Perçê wan tune xwedî vê dekeye avê tune û çûne û ev gelek muxalefa jî em ji belediyê dixwin ji bo xatirê wilo em bi war diştexilin ti ber sivê nadin me. Hêviyek me ji belediyê heye, ji trafîkê heye got ew jî bi karê xwe bin bereqa şerعî me paqij bin. Mehek di do ereba got nehat salihandin, xwedî nehat nebir, bereqa trafîk bê rajê. Niha li herîma pêşesazî ango Sînaxa zêdeyê heftê erebeyên biçûk û mezin li kolanan avî tîne. Xwediyên wan ne pirsa wan dikin û ne jî radikin. Ji bo ji hevderxistina vê meseleyê, Yekîtiya Giştî ya Odeya Pêşesaziya Qamişlo biryarek derxist. Li gorî biryara yekîtiyê divê di nava 10 rojan de ev erebe werin rakirin. Yekîtiya Giştî ya Odeya Pêşesaziya Qamişlo piştrast dike ku yê vê biryarê paşguh bike jî wê erebeyên wan têkevin alîdanînê ango heczê de. Ev seyaran hene ê biçûk jî û ê mezin jî li şareعê Sînaxa bûne bi sala hinik. Wê yek bê bibîn seyarak xerabeyî li wê de reşt zibala xwe û avêtin ser wê seyarê. Me inzar seriya dabitiyê re a belediyê me ji wan rişan carek û di car û kes guh nadime. Me ana temîmek jî derxistiye ev temîm em goneyê rakirin xîlal 10 roja em ê seriya trafîkê re em ê rajin wan seyara û têxin heczê de. Taban ana seyara katî yek biselihîne. Em nabê 2 roja 3 roja rak. Na bera biselihîne. Bes bi sala bimîne û bi meha bimîne taban ev merfûd e. Rawestandina van erebeyan li vir dibe sedema komkirina qirêjiyê û xerabkirina xwaza û devera bi navê kembera kesk ku dikeve aliyê rojhilatê bajarê Qamişlo de.